Yadê saleke nû hat 2026. Di vê sala nû de tu dixwazî çi bibe? Bendewariyên te, hêviyên te çi ne? Ez divêm înşellah vê salê vê sala serketinê, sala barişê em bi ser kevin. Serokê me berde azad bivê. Wan bariş dixwazin evê hefs û zîndana derên ê serê çiya gerîlayê me werin. Bes enda xwe rijiya. Em inda xûnê naxwazin. Em vê bira ne Kurd bê, ne gerîlayê me şehîd keve, ne esker bikeve, ne polês bikeve. Ferqa dayika ji hev tune. Kîjan bikeve? Em bariş dixwazin. Vê sala nû de em barişê dixwazin. Îşela bi vê wesîla barişê vê salê vê wesîla aşîtiyê em wî dixwazin. Înşallah. Ya dê li Amedê hûn dixwazin çi bibe? Çi tên nû yanî ji bo Amedê hûn çi dixwazin? Ê wele em dibêjin bira vê ekonomiyê jî yanê we her kes dibînê. Li vê sa yanê bira barî yan ji meaştan bînê yekî eskerî ucret bê ji xwe nikarê heqê ewka xwe bidê. Ku yek kirê da vê nikarê kiriya xwe bidê eskerî ucret. Bû 28 hezar. He, ka 28 hezarê xwe çi kê? 28 hezar te di cara herî pazar ya jî eskerî ucret yekî ku di kirayê da vê ji xwe nikarê bînê bidê kirê. Ew ê malbatê pê şeş nifûsayê pê çi bikê? Ew ê şerjê bikê. Ew ê dender da çawa bin? Yek bixeftê. En az gere eskerî ucret ser 50 rava jî. Em yanê ser 50 rava ancak hevdu derxista. Yanê zehmet e zor e. Û Xwedê çêkê înşellah em bariş dixwazin, em serketinê dixwazin, wekheviyê dixwazin. Spas dikin malê Sağ olun, spas. We re jî. 2026 hat, saleke nû, dixwazî çi bibe di vê salê de? Wele aştî bibe bixweş e ji me re. Ew aştî temanê me aştî ye. Serçav. Serçav neyşê spas. Em qalin qayilin aşitî çêbe. Aşitî çêbe, barış çêbe, mutluluk çêbe insan biraz xwe re mutlu bin. İnşallah. Ez a ji mişê serokê Tirkiyeyê dibim. Eger bi kurmanca re biratî nake, deri bi başka duêla re biratî dike, bi kurmanca re duşmanetî dike em feqîr dimînin. Ez pir özülmişê serokê Tirkiyeyê dibim. Huzur bi, mutluluk bi, herkes refah içinde yaşasın. Budur yani, bi kurmancî bêjim. Herkes bi biratî, bi aşitî, bi azadî. Ondan sonra bi yekî. Ez ya bêjim yani başka çi bêjim? Yani insanê me muhtacî van tiştan başka muhtacî tişkî em ninin. Elhamdülillah her tişt heye. Li İmkan jî heye. Amedê, erê, li Amedê dixwazin çi bibe? Wallahî li Amedê em dixwazin walla tiştê nû em dixwazin yani temamê riya tev sıkıntılînin. Temamê tu bînî ulaşım yani insan di zor durumê de ne. Yani gerekî dest bavêjin vî tiştî. Ez viya dixwazim. Ondan sonra mesela di çî şehirê di tu mizedekî nüfusa wî 300-400 bîne tu mizekî tramvay tê de yî tu tê memleketê xwe 3 milyon nüfusa memleketê te yî ya tramvay tê tune. Ey vê eksikî ye. Vê eksikî jî tev ji me qeynaqlan. Ya xanim yani belediye devlet dest bavê vî tiştî. Başka tişkî ra bêjim spas dikim. Teşekkür. Ser çava. Ez dixwazim azadî, barış, serkeftin. Her bijî. Hiçim sıkıntı zîd nebe bila. Wî dixwazin. E wala wî dixwazim. Bila her tişt erzan be. Ji xeynî wê tiştek dixwazî? Huzure be bila yani mutluluk be her tişt be bila. Yani evvel ekonomi el hon zaf xirab. Yani güncel ekonomi millet nexelisnena. İşçi ve işveren heme ezilmiş bin. Ana konu devlet gereka dest berce o kadar düşünmüş bana. Dixwazî çi bibe? Valla dixwazim her tişt bibe. Çi dixwazî? Ez huzur dixwazim, başka çi dixwazim? Wala te yuka me jê tune. Te daha xirabtir be ji vê salê. Hêviya we tune ye? Na hêvî tune wala. Çima hêviya we tune? Hêviya me ma Cumhuriyetê vir de li derkê baş natiye Tirkiyeyê. Giş ya zalim bûne ya diz bûne. Tu bawer nakî biguhere? Bawer nakim ez 16 min emeklî maaş sînim ez çi bê ya şewa de mişa te şixulê min a. Wele bira selametî be. Te yani bira îdî rind bibe ha. Bira her tişt bira îdî rind bibe. Tenê ana pîrek tên kuştinê, gede tên kuştinê. Yani her tişt normallaşmış bûye ha. Ha. Yani em dibin bira vana nebe ha. Bira îdî ne. Çareser be xelas bibe. E bira xelas bibe. Bira dayîn kî baş bibe. Bira baştî de here. Em niza vê salê îcarê pêşiya me de çi heye. Yani em pir merak dikin. Bira barişa me bibe, bira însanê me hevdû ra baş bibin, bira paş hevdû ra derkevin. Fehm kir xwe min. Edin bira îdî bira başî çê biba. Xirabî ra tişkî der nayê. Wala naxwazim wala tiştek zine be. Çima naxwazî tiştek bibe? Heyata me qaymiş bûye wala. Wala nizanim abla. Ey serî de kî ye se heyata me qaydirmiş kiriye. Sedema wî ye? Erê abla. Kî ye yê serî? Serî ye navî nemiş wala tu zî zanî ez jî zanim kî ye. Xwedê ji te razî. Tu çi jê dixwazî ji vir tiştek jê re dibêjî heye? Jê re tiştek nabêjim wala. Ser paşê ana me bigire baje cezaya wî mezar bî. Îşê me ya şa. Em nayêrin te bigirin. Çawa tu nabêjî abla destê te de ye. Erê çawa destê Çawa destê te de ye? Destê min ez vîdeoya te parve nekim ê çawa bibîne? Tu zî tu zî eqlî. Xwe em dixwazin bira başî bibe. Em ew ka me başiye yanî kam çawa bikin. Başiyek çawa ku çi bibe yê başî çê bibe? Başiya bira bariş çê bibe. Em barişê xeynê wî. Wala xeynê wî çi dixwazim xeynê yanî Tiştê ku em tê de ne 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 çûndina me ne baş e yanî ha çûndina me hinkî em pêşiya xwe nabînin. Dixwazî ew rast be. Eh bira ew jî rast be ya. Çi be bira her tişt îndirimlî be meaşî zaw nebe. A xwasî. Em dixwazin kî aşitî be, bariş be û her kes bi hevdû re xweş derbas bibe û vî memleketê gişî yanî em bêjin Tirkiye gişî me gişaye jî bi tund çiqa miletê di vî derî de Li ser vî coğrafyê yaşamış dibe ê me gişaye û bav û kalê me û kalkê me zemanda giş bi hevdû re çûne herbê û gişa bi hevdû re sewaş kirine, gişa bi hevdû re mücadele kirine, gişa bi hevdû re vî vî qazanç kiriye yanî û ji ber wî hawê kî vî coğrafyayê Tirkiye her qarşî wî jî yanî her bihista wî jî ê me gişaye jî. Em dixwazin jî em giş jî yanî bi Tirk be, bi Kurd be, bi Elewî re ondan sonra çiqasa jî milet li vî Vatanê yaşamiş be ê me gişaye em giş bi hevdû re el ele bin dest deste bin em destê hevdû bigirin em giş bi hevdû re aşîtî bin bi hevdû re xweş derbas bin çunkî memleketê me vê derê ye. Înşallah kî ji me re gişa re jî bi xêr be înşallah bi bereket be bi huzûr be bi xweşîtî be înşallah teala. Spas. Xwedê ji te razî be, Xwedê te bêle, Xwedê qismetkî xêr bide we. Çere nin baş in? Sax bî, baş in tu çawa nî? Wele baş e, hem ji Xwedê re. Hêvî dikim tu baştir bibî. Pirsekê ji te bikim. Çi? Saleke nû hat 2026 tu di vê sala nû de dixwazî çi bibe? Wala em divê Xwedê başiyê bide me tev da ummeta Mihemed tev da huzûr bê, edalet bê her tişt bê em başqe tişkî naxwazin. Wellayî em da ez ez da tişkî jî ya nikarim bêjim ha. Vî yanî ev heyfe me ye. Mêze em perîşan bûne. Em anî vî dewletê dewlet nine. Yanî em jî em dan nizanin em çi bêjin. Em dan dibêjin nabêjin qet fayda jî nake fayda jî tine. Xweda mehfîza me bike em çer bikin. Wala tu umûd kî me tine em ne em nikarin sirve bikin. Çima hêviya we tune ye? Na hêviya me tine. Hêviya me em zanin çawa ne. Hêviya me tine yanî bi hêvî ne. Exwaskî wera ekonomî baş be. Başe başka çi bêje? Xeynî wî daxwazên te, bendewariyên te, hêviyên te. Wela wela heyata min xweş be. Ez ayê dixwazim başqe. Wela ders mersî min rind be. Dersê mektebî. Niha ne rind e? Üniversite dixwîne. Niha îdare dike. Înşallah baştir be. Înşallah baş be. Xwedê bike. Ji xeynî wê tu çi dixwazî? Li Amedê çi dixwazî? Amedê wele tiştî naxwazim. Xweş e. Amed xweş e. 2026 ma qayil hem barış û tamam hem zî însantî û hem zî mutluluk û. Ez dixwazim aşitî aşitî were, wekevî were. Yanî tişkê xweş werin. Herî zêde dixwazî çi bibe? Herî zêde. Herî herî zêde en öze aşitî ye. Yanî başka çi bêjim? Bira her kes bira gora gora dilê wî be. Miletê me pir ked ked kişandiye, bir êş kişandiye, bir derd kişandiye. Ez dixwazim miletê me bira serkeftî be. Bira Rojava, şerê Rojava serkeftî derbas bibe. Serê Kurd bira serbilind bin. Ya misal ez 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 ê rast xeber dim ez ê wê maf bikim. Temam ez ji te re wisa bêjim. Saleke nû hate tu dixwazî di vê salê de çi bibe, çi nebe? Li ser çi awa yanê? Bi her awayî dixwazî çi bibe herî zêde? Nizanim. Çima nizanî? Naxwazî tiştek bibe? Naxwazim. Çima naxwazî?